La ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah ma lana rabbun siwa. La ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah ma lana rabbun siwa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برایان هیجام ئەم دیسە لەگەرنا دەرسێ خوا پشتی گۆ بە تقریبا دەمەکە درێژ مەسەکران بوون و هەر ئەم بەردەوامن سیرەتا پێخەمبەر دا عەلەیهی سەڵات وەسەلام و بەحسا تێدا ji ber ku weke me destpêka dirûstê xwe de me got ino çima me sîra pêxember aleyhî selat weselam me hilbijartiya û em tê de bixine ders û em tê de bêjin. Ji ber ku jiyana pêxember aleyhî selat weselam ji me re medreseye û ji me re tefsîra heqîqî ye ji îslama rast e. Yani her însanekî ji me karekî bike ew karê ha nake. Li gor karê pêxember bû aleyhî selat weselam di jiyana xwe de manayê nake em serdiya rast in. Weke dibêjin bê gavê me nayên bi tenha li ser canib û eser weke dibê meydana îbadetê. Bittekîd ewa canibê îbadetê divê li gor pêxember bê aleyhî selatû weselam lê belê di sîreta pêxember de gelek weke dibê rûdaw û ehdasê ku ketine di jiyana pêxember de ew jî ji me re dibine weke medresekê ku em meşakilên xwe zemanê xwe de jî kê hel kirin ser esasê wan. Vêca yanî divê em misilman bi şekilekî geştî divê ser heyata Pêxember aleyhî selatû weselam bi şekilekî wurdî û deqîq li ser bisekinin û jê fêde bikin û ji kaniya wê nake ji xwe re weke dibêjin bi dirûsa fêde bikin. Em gihane piştî ku Pêxember aleyhî selatû weselam koçber bû ji Mekkeyê hate Medînê. Me got pêxember di wê koçeriya henakê de dema ku misilman gelek ji ehlê Mekkehê derketin ji malê xwe û hatine Medînê, hinek asêmendî hatin ketin pêşa pêxember de aleyhî selatû weselam di komelgehê xwe yê nû de. Yek jî ededê misilmana zêde bû. Wê çilo vê cewa kom kê, wê çilo wa girê, wê çilo bi ware rûnê, wê çilo gotina xwe ji tev dekare xê yek. Muşkileke dî ino ew misilmanê ku koçber bûn ji Mekkeyê, muhacirîn ku ji Mekkeyê hatin, hatine mujtemeyê Medînê, mal û mewdanê xwe û ehlê xwe hemil pişt xwe hiştin û berê xwe dane heyata nû û jiyana nû. Hatine weke dibêjin bê cihekî û warekî tişkî wan nîne, feketine asê tengîka aborî de, wet'ê wan yê aborî gelekî xerab bû, wet'ê wan yê iqtisadî xerab bû. Te ew jî muşkile bû pêxember lazim e ew muşkile hel kiribe. Ya siya mujtemeyekî nû ye, mujtemeyekî bi tenha misilman nînin. Erê rast e heta ku weke dibêjin muhacirîn û ensar bi tenha ne, lê belê anakê ji xelkê Medînê, Ji xelkê Medînê ê ku Pêxember aleyhî selatû weselam di wî bajarî de bû serokê wî, bû mudîrê wî, bû mesûlê rêberiya wî. Ha niha xelkên tê de hene vêca ne misilman in. Wê çilo vêca jiyana xwe, jiyana misilman e bi ne misilmanan re wê çawa wê jiyana xwe weke dibêjin divê qewaedê wê nake û esasê wê nake wê binivîsêne. Pêxember aleyhî selatû weselam meşakilê wê navê divabû ew meşakil bi lez bin. Divabûn bi re bin, bi lez bin. Ev ev namênê li bendî xelkê ku were jê re weke dibêje dibê hilûla dê. Pêxember dest pê kir weke beşê tarî ji derse ji ji dirûsê me ji. Em bêjin bi sala çûyî. Em li tarî sekinîn di hela ewil de. Hela ewil ino misilman gelek çêbûn wê çilo wa kom bikin û çilo bi tev dekaran a yek xîtabê wê iştexilîn, yek gotinê wê iştexilîn rabû camî ava kir. El Mescid El Nebewî camî ava kir û bû sebebek ino misilman tev dilê kom dibin ser gelekbûna wa de, ser zêdebûna wa de heme kom dibin û Pêxember aleyhî selatû weselam bi tev dekaran yek xîtabê diştexilîn. Ji ber kirî bira muşkila parçebûnê û muşkila ku ino xitabeke dijî nekare tişkî bêjî û piştre ew xitaba helakê bi rengekî dî yan bi fikrekî dî yan bi tiştekî dî bi awakî dî ji hinekê dî re ji warê werê gotin di komelgeh de weke weke înqîsameke çêdibe. Ev înqîsama helakê dibe sebebê çi? Dibe sebebê xîlafetê. Yanî en hakim ez vê de dersekê bim camêrek îhtîmale sualekê pirsekê ji bike ev pirsa en hakim ku mesela bi cewaba yî dem piştî du roj ez werim kampê ez liqa yekî bim nefsa pirseke dî ji min bike nêzîkî wê bim ez cewabeke dî bim bida yan zêde yan kêm yan sehltir yan zehmettir her du camêrê ku sual ji bikirin û cewaba wan dem kampê de wê liqay hev bin. Yekê got harim gotî î wala wilo min gotiye. Yê dibêje werin vê safî ke her dibêje heta ku ji wê dê şek dest pê dike. Lê wextê ku tev tev camiyê kom bibin û camêrekî pirs kir ev pirse hene kî ehlê kamê tev dem yek cewab his kir ev cewaba hene kî xelas oger bêje dibê dilê hemû ka oger bê kete cih de û oda tam. Camî Pêxember aleyhî selatû weselam avakirina wê nake weke me got bi tefasîlê xwe teban li ser înternetê heye weke bi tefasîlê xwe me da xuya kirin eno ne ji xwe de hat û kêfa Pêxember hat got tiştekî ji xwe re camîkê avakê deqela gotê de mişkin û ji bedela got çolê mişkin camiyê de mişkin mewdû ne wilo bû ew camî bû weke merkeza Merkeza îdara Medîna Munewwer di bin sîbera Pêxember de aleyhî selatû weselam. Muşkilat bû ya ku îro me ser bisekin û hela wê bisekin. Muşkilat bû Pêxember aleyhî selatû weselam dît ku nîvê misilmana dev ji welatê xwe berdane hatine welatekî dî. Dev ji bajarê xwe berdane hatine bajarekî dî. Mal û mewdanê xwe hiştine, ehlê xwe hiştine. Weke dibêje dibê zikreyatê xwe û xweşbûna xwe û jiyana xwe hemil dû xwe hiştine hatin. Hûn dizanin bi şekilekî em û em li em ê em Kurdê Sûrî bi şekilekî taybet eno xerîbî çi ye? Însanekî dev ji mala xwe berdê. Însanekî dev ji ehlê xwe berdê. Dev ji wî bajarî berdê ê gotê de mezin bûye. Ew bi xweşbûn û xeşbûna ku jiyana xwe tê de derbas kir, em hakê ê bi gelek ji me em di xweşiyê de ne. Ku tiştekî ne xweş tê bîra me ji zemanê berê û tê zikirayetê me de em dibê ax çawa xweş bû. Em dilê xwe divegerînin wan xweşbûn û nexweşbûna kevin. Ji ber cuz'eka, parçeka ji jiyana însan, însan zû bi zû ji bîr nake. Û her ew tiştê ku di bîra wî de ye, ji xweşbûnê ji nexweşbûnê, dibe weke bi dafî'ekê, dibe weke dibêje dibe teşcî'ekê û însan jiyana xwe di pêşveroj ve, di musteqbel de jiyana xwe baştir bike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dêrê Xwedayê de ehlê ehlê Medînê ê ku em bêjine wan el ensar jiyana wan xweş e, di malê xwe de ne, halê wan xweş e. Muhacirî hatine ew ê ku halê wan xweş e. Hela wî çi gelo ku çi dike? Heleke wilo zû ji bo xatirê ku muşkila muhacirî ne, muşkila êşa gurbetê di wan de bikuje, bişkênê. Rabû dest pê kir biratî çêkir. Nîzama biratiyê ku dibêjin siyara Pêxember de Esed de el muaxat. El muaxat çi ye? Ha biratî çêkir di navbêna muhacirî de û ensara de. Divê dilê xwe bidin dege berî ku em bikevine tefasîlê vê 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 sîstema hat vê nîzama hat. Dilê xwe bidin de biratî. Yanî navê xweş e. Gotin bêbiratî xîlaf serbiratiyê ebeden nîne. Însanê ku heta di mujteme de însanekî xirab bê, însanekî bixwazê ku komelgeh xirab bê, di nav xwe de jî însanekî xirab bê. Nikarê bêjî ku wele biratî tiştekî ne baş e. El-uxuwe. Û biratî ji bira hatiye. El-uxuwe ji ex hatiye. Ji ber ku bira bira weke dibêje dibê êgo nayê ewdandin gelî bira. Kur bibirê Xwedê Teala kurek din tê. Jin bibirê jinek ji bedelayê tê. Lê bira got mir bira nayê. Got bira çû bira nayê ewdandin. Ji dewma gelî bira weke dibêje dibê dibêjin hinek ji ereba dibên dibê ex ji ax hatiye. Ku însan bi ehîniyê dihsê û êşê dihsê, ê ku li beraberayî disekine, ê ku li alî wî disekine, ê ku pişta wî digirê, ex e, bira ye. Ji lewma ew biratiya hanakê ê me vêca em temîm dikin, em wilo fera dikin ino ne bi tenha birayê ê ku ji diya te û bavê te bê. Birayê te ye ew ê ku hevalê te jî bê, di meqayîs wek miqyasê birayê te bê, ew jî birayê te ye. Û ji dema gelek caran dibên Rubbe axin leke lem telidhu ummuk. Birakî te heye ne ji diya te be. Pêxember aleyhî selatu weselam gelî bira dest pê kir biratî çêkir navbêne 45 muhacir bûn û 45 ensarî bûn. Wê yekê ji muhacira hilbijêrê, wê yekê ji ensara hilbijêrê, wê hertika ênê wê neqebêna de biratî geşikê. El-Uxuwe navbêna di misilmanan de yek muhacir e û yek ensar e. Yek ehlê Mekkeyê ye, yek ehlê Medînê ye. Yek xerîb e, yek xwediyê welat e. Yek îhtîmal e feqîr e û bi mal û mewdanê xwe xwe ji bîr kiriye, êdî mala xwe ya dewlemend e, alî û xweş e, meysûr e. Û ev biratiya hene ser çi esasî bû? Gelo ser esasê qewmiya erebî bû, ê ku ereb dayê ereb, yani ê erebî bê hevalê ereb û ê hebeşî bê birayê hebeşî û ê farisî bê birayê farisî û ê kurdî bê birayê kurdî ser vî esasî bû? Nexêr. Ser esasê eqîdê bû. Ser esasê dîn û behweriya bi misilmaniyê bû. Rabita xwînî û rabita eşîrtiyê dûr kir ji wê dî. Ji bo eslan wê wê biratiyê çêkê ji bo xatirê ku muşkilekê hel kê. Ne wê biratiyê çêkê de qele muşkileke dî çêkê. Ber ême em zanin bi çi qasî ev fewariqê henekê bûne sebebek ji esbabê tedbîra heyata ne bes ya misilman ya dinyayê din de kir. Ev fewarqê henakê weke dibêjin bêhlan e. Gelî bira eger Qur'ana pîroz behsa biratiya neqebiya ya ku Pêxember aleyhi selam çêkir navbêna muhacirîn û ensaran. Eger Qur'ana pîroz behs nekiriba û eger sîra Pêxember aleyhi selatu weselam bi rîwayeta rast û durust negihaba. Bi hewerke dinya û alem weke bi ala rasî serekê wan nake. Ew kesê ke muerrix in, ew kesê ke dîrasa mêjûyî tarîxê dikin, wê bêjin wê bê ev tiştê ku çêbû di neqebêna muhacîr û ensara de û hatiye gotin, ew tiştê ku hatiye gotin, ev tiştê hat tev de xeyal e, ne rast e. Ji ber ensara bi tiştekî rabûn, bi gavekê rabûn, gaveke însanê birayê ji dêwbav pê nerabûn. Muşkilek ji birayê xwe misilman re ê muhacir hel kirin, eger ne nîzama biratiyê van hel nedibû, 100 dewlet pey wan re bêvare ye, 100 qanûn pey re bêvare ye, eger însan ji dilê xwe, weke dibêjin bê xwe nedê pêş û hel neke. Ana ku walla aîleke feqîr heye, Xwedê mê arî kir. Bi mucerred ku behs bû, got lejnek çêbû, gera min zanibûn ku ew meşrûî hene naçe ser. Herê serî jî şone riqakirinê ye. Lê wextê ku înterê xwe bidinê de, got bê lejne, bê lejne û bê mutabaa, kamp û cîran û ehem bike tim di xeberê Xwedayê de. Wê hel kin, eger ji esasê xwe vê jî hel nekin, wê hela we baştir be ji hela li cayê. Ji ber çi? Ji ber ku dafîî heye. Ev nizama biratiyê gelê bira ya ku Pêxember aleyhî selatû weselam çêkir, muşkileke gelekî weke dibêje dibê asan kir û sehl kir. Taban gelê bira ev biratiya hanakê di navbêna muhacîrîn û ensara de wextê ku Pêxember çêkir, Biratî ke weke bi timametî yanî cemî û maf û heqê di qebîla bira de heye di qebîla wa de çê dibe. Yanî giha Pêxember aleyhî selam selam ev biratiya helaqê hişt ku di qebîla wa de çê bê. Bi heta ku ê ensarî xwediyê mal eger bimrê eger bimrê malê wî ji kê re ye? Malê wî ji zarê wî û pêrgeyê warê wan nûrê ye. Bil'adê mîratê ji ji ehlê malê re ye. Di nîzama biratiyê meqbêna muhacirîn û ensara de geha heddê mîrasê. Ensariyê ku bimrê ji ehlê Medînê ku bimrê mal û mewdanê wî hebê, birayê wî ne. Ê muhacir, ê muhacir, ê ku pêxember ew xistiye bira jê re, dibê şirîkê zarokî wî û pîreka wî û ehlê wî di malê ê ku pey xwe re bihêle. Yanî mîracê jê werdigirê. Heta giha merhelekê ayeta Quranê pîroz daket, Ve ulul erhami ba'duhum ewla bi ba'din fî kitabillah, heta hingî bi cedû re heddek hate danîn, ew mesela mîratê betal kir teqebêna muhacir û ensara de û vegerand Weke dibêje dibê îtîbara malbatê û îtîbara ehlîtiyê. Gelî bira Pêxember aleyhî selatû weselam gava ku do di hilbijartin yekî muhacir wê hilbijêrê wê yekî misilman yekî ensarî hilbijêrê û dixiste birayê hev. Ne weke we niha weke we bi cavê dibêjin filan were were û filan were yela tu ser xwe da dûr bibina bibine bira. Pêxember weke dibêje dibê bi şiklekî weke dibêje dibê xwendî, bi şiklekî bîrwer, bi şiklekî weke dibêje ne wilo ji xwe de ne fewda. Misilman di hilbijartin û hesabî wî tiştê dî hebû. Yanî meselen wê bêjê bi Xwedê meselen du kes hene her du di necariyê de jî hatine. Em ê wê bêjin. Di necariyê de jî hatine. Ku her du bigihine hev du wê vî karê helakî qewîn kirine. Du însan hene şifêr in xurt in tê de. Wê wa kom kê meharatê wa kom kê ji bo xatirê divê çiya hena kidin jîhat. Fêda fêda wa bi wa zêde bî û fêda wa neke mujtemeyê wa jî zêdetir bî. Pêxember meharatê misilmana muhawele kir ku wa kom kê bigihêne hevdu. Ev meharatê hena kê ji bo xatirê ku pêş kir. Kêşa peyda tê biçê bî. Tetewur tê biçê bî. Weke dibêje li cihê xwe de nemêne sekinî û winda jî nebî. Pêxember aleyhi selam têne xwe da hineka got mêr mêr û ediyê got weke dibêje serokatiya cêşan bike. Cêşê misilmanan bike. Elî ibn Ebî Talib Xwedê Teala jê razî bê, Suheyl ibn Henîf el-Ensarî. Di nav muhacirînê de Elî Elî ye. Me kes Elî nas nake, şêrê Xwedê ye. Elî ibn Ebî Talib însanê ku weke wek rîwayatê misilmanan dibînin dibê di Xeyber de rahiştiye derî derî kil daye, deriyê qel'ê jê kiriye, heft zilaman nikare rajî lê wî rahiştiye. Elî ibn Ebî Talib ê ku emrî 14 sal bû, Emr ibn Wudd el-Amirî me'reka Xeyber de beraber wî sekiniya û pêşayî şer kiriya. Elî ibn Ebî Talib ê ku em bêjin fîdaiyê pêxember bû eleyhî selatû weselam, dema ku wek me got pêxember wextê koçber bû, ê ku cihê wî de raza Elî bû. Û Elî ji bo çi raza? Elî raza ne ji bo xwe dewla kêfa pêxember da ku Elî pey xwe bihêlê. Ji ber ku wa muşrik e, ew muşrikê hanakê emanetê xwe ji pêxember darî bû. Ê ku şerî bikirin emanetê xwe ji darî bû. Min ku zanîbû ku emîn e. Teqena Elî wî emanetî a li misilmana vegerînê ji pêxember re aleyhî selam. Teqena xelk nebêjin a wala Muhammed baz da û malê min xwe nebe. Baz da û em hîle mekin. Ji ber me'esef şedîd îro tê dibêjin çi kesekî. Weke dibêje dibê ala esas misilman e xwedî emanetê xwedî çi ye daîmen weke dibêje dibê îttîhama wî dikin wela hîle ba'na derewvana muşkil çi ye xasatan bi wesîle Medîneyê bi wextê li camiya bi duyên xwedê ew got çi li camiya wesîle ew dirûn subhanallah em dirûînin ê got mujtemeyê me de ev çi hatî gerandin taban eva hajî weke dibêje dibê em misilman cuz'ek jê em mesuliyeta me ye. Ji ber ku me'el-esef divê em îtîraf jî bikin, em îtîraf bikin ino di nav me de ê wilo hene. Ku em baş bin, em qenc bin, em li ser exlaqê pêxember bin, ser exlaqê îslamê bin, ser nîzama qiyem û exlaqê misilmanê bin, misilmaniyê bin, bawer kin zimanê xelkê me dirêj nabe. Kes nikare bêje kirasê spî reş e gelî bira. Eger deqê reş lê neke. Deqê reş ku lê ketin, kirasê spî ketin. Îhtîmaleke însaneke çar deqê spî ne bi ku 40 deqê ê reş efwan çar deqê reş lê hene dibîne 40 deqe. Dibîne kiras hemû reş e. Ê me misilman dema ku em îltîzamê demê îslamê bikin weke dibêjin bê ziman me dirêj nabîne. Pêxember aleyhî selatû weselam Elî ibn Ebî Talib û Suheyl ibn Henîf el-Ensarî xiste bira û her du di mêraniyê de û di cîhadê de û di fîdaiyê de weke dibêjin di xwe dane pêş. Ew hene qiyade qiyade û îdarê de. Îdare ê dibêjin birêveberayetî. Îdara, birêveberî. Îdara kar û cêş û weke bêjin muessesat. Pêxember aleyhîsselatu wesselam Zeyd ibn Harithe ji muhacirîn e xiste birayên Useyd ibn Hadîr. Ew jî serok bû ji serokê Ensara ye, ew jî weke dibê emîrek e. Pêxember kara Zeyd kir ku Zeyd bixê emîrek, bixê qaidek, bixê weke dibêje dibê mesûlek ji bo xatirê karibê îdarê bike. Lê Zeyd marka Mu'te de hate kuştin. Dema ku pêxember kurê wî navê Usame di tariya emrê xwe de xiste weke dibêje di qaidek ji ceşê Tebûk re Ensar muhacirîn hat gazî jê kir ya Resûlullah Tu çilo xortekî 16 salî didixê serok û didixê qaid li ser ceşekî ku Ebû Bekr û Umar û Uthman û Elî tê de hene. Pêxember aleyhî selam ra mêzan got tê bîra we tê bîra we dema ku îtîraf ser bavî wî jî dikir. Wextê ku me Zeyd ibn Harithe min xiste qaid ser Mu'te we Mu'te îtîraf dikir. Ve em îro îtîradê ser kurê wî jî dikin. Teban daxya kirin ino ev weke bi îtîrada we ne dişê xwe. Di dengê merdiyê de, di merdiyê û danê de. Em ê gelek tucara û pere. Wextê ku dibe merdî û pere wê ku cihê dewlemend in. Ê ku perê wan hene. Ê ku distê wan dixebite. Ê ku weke cekerê wan heye ku weke dê bidin. Pêxember aleyhi salatu weselam Ebdurrehman ibn Ewf Ji muhacirîna xiste birayê Se'd ibn Rebî'ê ji Ensar. Lê ji kerî bira ê ku çîroka wan înşeallah teala bi xwe beşê ku em ê behs kin bê ev zilamê hene çawa bûn? Çilo îsayî bûn, çilo ev rast e ew demê bû. Ew xiste Ebdurrehman ibn Ewf wek însanekî tacir lê feqîr û filisî. Hemû tiştê xwe ji tî hatiye, tiştek di cih de nîne. Ew xistem birayekî dolemend. Ekîd niha ku yek ji me be niha ez dama ez ê elhemdulillah Xwedê birayê min gelekî baş e. Birayê perî hene. Birayê min dolemend e. Birayê min erd û mewdanî heye. Xwedê min pê kêf kir. Ço dire jî ê got we bê xwendin xwendin. Xwedî çi ye? Mêr e mêr çi ye? Elmuhim ku pere ev bû. Ya ev hûn pere ne. Birayê min hesê min birayê baş dît. Tenê wede bigirî bira. Taban ez vê tiştî dibêjim te ku me'esef meqayîsê însan di heyatê de tenê guhertin. Ev însanê helakê weke dibêje dibê gelo wilo be. Gelo Ebdurrehman ibn Ewf ji wa kesa ê ku yeqîn nikir ku bû birayê Se'd ibn Rebîe yan yan weke dibêje dibê rêke dî girt. Ew însanê tacir e. Ew zanê, Ebdurrehman ibn Ewf, zanê bê zêr di kû de ye. Ji ber tacirê rast zanê bê ku zêr û cihê pera di kû de ye. Baş e çi kir? Înşeallah Teala. Beşê dua de bi xêr û selamet em ê behs bikin. Wa sallallahu wa sellem ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. La ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah ma lana rabbun siwa. La ilahe.